li nav kulturê gelek miletan de, di nav kulturê êzidiyan jî de gelek tiştê kavnar hene ku di jiyana xwe ya rojane de bi kar tînin. Yek ji wan jî hinek gotin in ku êzidî jî re dibêjin gotinên mezinan yan jî gotinên beriyan ku gelek cara wekû nimûne çil civata yan jî li cihên dî bê wan gotina ji hevûdû re dibêjin. Wekû nimûne li ser her rûdaneke heke li jiyana wan de dibe. Di Êzidxanê de vê carê em ê behsa gotinên mezina di nav Êzidiyan de bikin. Xwedê di nav Êziya de tarîxeke geleke qedîm we heyî ser van nimûne û gotina êd mezina de dibêjitin. Çunku her her tiştekî Êziya î bi tebîetê ve girêdaya gelek tiştê wan yanî dirust derdikevit di wextê xwe de. Gelek mezina gotiye meselen çav bi çava dikevit belê çiya bi çiya nakevit. Her wextê mirov bi aşerekê diket gel hevalekî digel êkî yanî piştîngî her tiştekî digel bike der piştîngî bîn teva. Wî çav çavê tu şexsekî dikevî bes çiya bi çiya nakevit nimûne ye bes di her çav bi çavê tu wî şexsî kefteva. Li wextê berê û şolkirinê û te'bê digot heta nîva destî reş nebit. Tama devê mirovî xweş nabite. Her kesekî di jiyana xwe de ne te'bit û rojane û wekî berê û cotî û hevcarî û yê te'b bû şolê berê nizanit jiyane çawa ye heyate çawa ye. Tama devî xweş nabit. Ev nimûnek bo jî. Her her wextê zivistanê de û wextê zirûfê qasî befr û baran hatin li wî wextî her wextê agirek dikir Yanî zanî sebra wî agirî çend e. Li wextê li ber agirî rûniştin wesif dikir ku new adarê agir xweştir e ji savarê. Yanî hind sebir li gel wî agirî hebû jiyana wan wê ve girêdayî bû. Min got nêt mezna heyne girêdayî bi menaxê ve, bi seqayê ve, bi werzê ve salê ve, werzê ve salê ve. Meselen wextê çandinê, wextê Dirûdnê her gotinek yani dibêjin mesela Xidr Ilyas û sal xilas yani ev girêdaye bi werzê çandinê ve û kanema sala çandinê xilas Xidr Ilyas ihtimala mesela tiştek bêde çandin zehmet sal xilas bû. Gelek gotin heynet girêdayîne fermanê ser êzdiya hatîn. Gelek gotin heynet girêdayîne felsefa êzdiya û طقوسة êzdiya yani ihtimala hemû bîra min nayên bes em deyne mesela gotina Qewlê meha heye, qewlê meha gelek gotinêt berê tê de heyne. Tu bêjin meselen ku ew ji dîsa gotina keriye dîsa girê de bi werzê çandinê ve ew dahatiya tiştî ve dexl û danî ve. Yani ku bêjine ke adarê kir xedarê xemsê birî xems elbek hebû yani wezna teneke bû. Vêca Eleb du du eleb teneke bû ew wezne bû. Eleb du xems bûne eleb. Vêca xems bû tixar yani xemsê birî tixarê. Yani mana wê ku ennehu vê hesabê ku heke mesela baran bêt û wextê xwe durist bit adarê da. Taban adara ya şemsî ew ya şerqî ya kêm em bêjin kêmtir ji adarê heke mesela çardeh adarê bit ya ma dijinû bite êk. Miletê Êzdî Êzdîşek dabû nerîtêt xwe yê heyn î zengîne bi filiklorê xwe. Filiklorê me êzdiya wê hey strana, wê hey çîrok in, wê hey efsan in û her wisa wê teynşek gotinêt mezina. Gotinêt mezina şik taybetmendiya xwe hey nav miletî wa hey. Te bi dîtina min gotinêt mezina li nav miletê êzidî destpêka filiklorî bûya. Ji ber gotina mezina tê te gotin demê tiştek çêbûyî rû dayî û ew gotina mezina wa bûya wa bûye wekî distûrek et nav miletî de û berdewam tê te bikarînan. Demê gotina mezina tê te gotin bi te yanî vedibirit axiftinê, vedibirit. Dibite dumahîka tiştî, dibite cihê qirarê wextê gotina mezina kar ête bi kar înan. Her wisa gotina mezina Eva bi hezarê sala di nav miletê me de heyîn. Gelek gotinên mezin di nav miletê me de yê heyîn, di nav miletê dî de nînin. Bi êzdiya ve digirêdayî ne. Nemaya tiştek bab û kalê di me negotîn bo me. Pêşê di me li ser hemû rengê jiyanê gotinên mezina gotîne. Her bigire li ser jinê gotîne, ser karî gotîne, ser xwedawenda gotîne, ser siruştê biharê gotîne, ser siruştê dinyayê xirê gotîne. Tiştek nemaya bab û kalê di me bo me negotî. Gotinê di mezina neqşê di ser berî ne. Ey ne tiştkê ne çil ne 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 taf tesîrê lê dike, ne virûsî tesîrê lê dike, ne baran şot, tiştek lê nayê. Hîn neqşandiye ser berî. Vêca her kesekî ku dara mezina biket, bo çi dibêjin axivnê di mezinayê bi hesab in. Hesaba ser hey. Rastiya rêya Xwedê ye. Heke te ku dara mezinê xwe kir, te ku dara rîspiyê xwe kir, her û her dê nacih bî û dê serkeftî bî. Vêca gotinê di mezina rastî destûreke wek bo me Êzîdiye em li ser çîn, rojane bi kar tînîn, di nav meclisê di me de, di nav civatê de, Li behiya têne gotin, li daweta têne gotin, ev siruştî ve girêdaye tête gotin, salî xirê zivirid her peyvek li wextê xwe tête gotin. Ser kesa têne gotin, ser hevala têne gotin, ser hindek xilmetê karî têne gotin, ser hemû tiştî tête gotin. Her ser ser sermayê wan li wextê biharê sibatê navbeyna sibatê û adarê de. Sibat werzekî qas ye salê de enî heyveke qas ye befr û baran tê de têt. Bi carê sibatê teqrîben sibat xilas bû. Bi ca sibata me ya êzdiya 13 roja wat heyva 13 rojê pêşiya ya dîda ya ba 13 roj ya hikûmiya mîladî. Sibat xilas bû û befr û baran ew hatin bes gîskî xol ber girt nemir. Sax ma. Bi carê larî sibatê kirin got tirim tirim sibatê got adar bi ser de hatî got ji min donê xwe nehelat yanî ez min xilas kir zivistanê ez jê xilas bûm. Ma di navbeyna gîskî û adarê de got sibatê de got sibatê rabû daxwaziyek ji adarê kir gotê xwişkê adar sê rojî di xedarê bide min da ez gîskî bikêşime ber qinarê. Got bêje sê rojî bi deyn danê, sê rojî adarê bi deyn jî xwastin. Sê roj xwastin û got di wan sê roja da befr û baranek hat gîskî debar nema li ber. Got illa gîsik kuşt û her nefsa rojê befr hat û gîsik kuşt û neqar gîskî bikevlînitin li ber sîbera Kepenê xwe girwa kîsik. Yanî hint rojê xedar hatin. Bi carê ew rojê xedar not marûf in navbeyna me de. Piştîngî dibêjit ew rojê deyn danê ew sê rojê deyn ser wê hesab kirin û piştîngî reca kirine ve. Ew gotinê Êt pîremêrê berê gotî, cuamêrê ji me çêtir gotî. Ew gotin ku dê civatekî nû dê xilmetekê ket, bi xeberê mirovê mezin naket. Dê bêjin ê neket xeberê mezina dê lê şaxê dibezina. Ê bi xeberê mezina neketin dê poşman bit, dê şaxê wî ên, dê taliya dinyayê bo re nexweş bitin. Ev e xeberek ji xeberê mezina ye. Û xeberê dîşêk Dinyayeke kevn e û û wextê me û niho berê ne wekî yek e, wextê berê ser û berê wan feqîrî bû, belengazî bû, meîşetê wan ser tiştekî bêxêr bû. Yanî wekî niho firavîn ma firavîn nebû, her tiştekî ser sivin wekî mastekî dixwarin û û bitir nebû. Ev gotina berê me digot wextê televîzyon ney. Noka televîzyon wihatî, xelk dê li televîzyonê ew gotina betal bûn. Berî êkî guhê xwe da êkî ev gotina me ji êkû dû digirtin û ev gotina çêdibûn û me pirsyarê êkû dû dikirin û êkî ji êkî pirsyar dikir. Noka ew gotinê di berê nemayîna. Ew gotin tiştek wê çêbûy lêkînana peyvaya hindek gotin wê teyîn dirêj in û hindek ji wê teyîn kurt in. Ew gotina wê dibûyna wekû distûrek di nav me de wê dibûyna cihê rastiyek wa çêbûy. Wextê tu wê gotinê civakekî de dibêjî vedibirit vedibirit wê wê danûstandinê. Bi te gotina mezina wan hatiye gotin yanî rastiya tiştî ya. Rastiya nîvişkê nîvişkê wê çîrokê tête gotin bi gotina mezina. Qafiya wê xir êk a. Wekî dên ho êkê bo bêjim. Dibêjit eger zelam çendî mezin a, ronahiya malê her jin a. Yanî taliya wê qafiyek wiha tê de heyî. An şêr şêr e, çî jin e, çî mêr e. Ên çî roj zivistan e, ew roj çî roj baran e, ew roj zivistan e. Sibeykê di Nîsanê kezeba zivistanê. Tu dibînî qafiyek wiha tê de heyî bi rengekî helbestê wê hatîne nivîsîn û ramana wê şik gelek gelek wa tê de heyî. Mesela ku mirov bêt vekolîneke be tu lê bigere dê diyar ketin çî wextî hatîne gotîne. Îhtîmala gelek tiştê heyî mesela em deyîne qiyasatê di berê, qiyasat ew zanê di berê. Wek kêşayê berê, qebarê di berê ça te dike kêşan bêjin kîloyê niho ya berî niho li zemanê Someriya û Babiliya min bû. Min heta li wextekî tê te bîra min ku ne wextê zelamê mezinê berê dikirin metin tiştê xwe hacayê xwe min nabû. Batman bû, min bû, dû min bû, tiştekî hosa bû. Li ev wezna ev miqyase li zemanê Someriya te yanî nasîn ku ennehu min ye Somerî bû. Bijen wextekî wê hatine bedelkirin ku mirov zantin eva Axivna Someriya û ya Babilî hatiye nav ma. Yanî eva tekîdeke ku new êzdî ji wê derê hatîn. Yanî ku ew reha êzdiyatî ye. Hatî piştî metrayî, piştengî êzidî û wiha kena. Xwedî her her ev gotinê êt mezin gelek ji me bîstîne ji bav û bapîrê xwe yanî her her dîsa ser te'ba şolî wan digot meselen hingî felahî bû her xwe xwarina wan kişan bû keşik bû eve bû. Hincî hincî jiyana ne rojane go go bixwe kişamê go here şamê were ve hiç devê teyb tamê. Yani hint hint ku hişwî xwarê dikir ne wekî niho bû. Hingî eva bû heyata qasî bû an kişan bû an mêr hebû tiştê hosa bûn. Xwedê van peyva gelek tesîra xwe ser xelkê we heyî. Ev gotinê mezina me divêt bi şiklekî Gelekî baş dîrasê ser bikin û bêne nivîsîn û kîtab ser bêne çêkirin çunku eva gelek jê niho eniho ser gotinên mezina bi rê ve çin. Hikama û elema û tişta û gotinên mezina kirîne qewanîn û pê ser bi rê ve çûyîne û fi'le tebiq bûyne. Sohbetê me yê êzdiya zanî Xwedê heke em tebah keyn û kopî keyn yanî deftera mekteb xilas nakin hincî mêtên. Hinde zengîn e û hinde dewlemend e. Tiştek nîne bo me diyar nekirî. Her çi bêjî her niho her vê gav dikarim ser hatiyekî bêjim. Her ho sal dira henê ser hedes hatî te gotin. Her her çî bûye êkî de êkî ye. Axivnêt meznan e. Mezna ho gotiye û mezna ho gotiye û li ser diçin. Meselen dê êkî êtin dê li taziyekê êkî qisûriye kir dê bêjit xwedê ya hosa bû ew serhatiye hingî tê te gotin. Yanî şûjê wî bû an meselen î hosa bû anî baş bû anî xirab bû ew peyv têne kar înan. Baweriya me da civakê Êzidî civakekî ê sirûştî ya demê tiştek çêbûy û rûday û rastiya tiştî diyar dibit ew gotina mezina ête gotin. Gotina mezina dibite nîvişkê Serhatiyê nîvişkê wê tiştê rûdayî. Dîtina min baştirîn tişt bab û kalên me bo me hêlayîn ev gotinêt mezina ne. Gotinêt mezina bi rengekî mosîqî wê hatîne danan û rastiyek wa tê de lewma sivik in bo hilgirtinê. Demê gotina mezina tête gotin êkser besêk carekê gudareke dê êta Rast in dê mejiyê beşerî ve êta teb'a kirin û dê ji bîr naket. Gotina mezina lewma babê bo bo kurî hêlayîne û kurî bo kurî hêlayîne hatan û hoşik mayîne sax. Baştirîn baştirîn belgename bo folklorê me gotinên mezina bûyîne. Ê bi Xwedê tiştên berê zêde mezin bû ke ciwamêrekî kiriba les li xilmetekê de ba babo. Xwedanê sebrê ba, mîrê Misrê ba. Yanî bila ji sebir ba, bila bêna tavê fira bêt, xilmetê bi leş neçê, bi şerî neçê, bi yanî mîrê Misrê ba tu dê dê mezin bî. Ev eş goneka diya kevna ya me yê berê. Heke em ser gonê berê ban ya ve tiştekî xerîb û dê zaf ba. Bes niho xelk wê xwe nade te van gotina. Filan tiştî aho gotî û filan tiştî aho gotî û dê li Facebooka rin û dê li telefona rin ew tiştê di berê qewî nemayne. Zilamê di olî digotin dê got dê got ba xeberek dê got ba bi lez. Xeberek ku hay neye gotinê. Hay ziman û sotinê xeberek ku hay neye gotinê. Dê boçî re dahirkê ser vê dunyê. Xebera xwe şeker e û nebat e. Yanî xeberek way di destê zemanê mirov ya. Neke les bêje. Yanî bênfera be. Hey ziman û yê sotinê. Xebera ku hey neye gotinê. Dê boçî di her kes ser vê dunê. Xebera xwe şeker e û nebat e. Dê boçî dilê xwe danî pê kê reht e. Ev ji gondê di berê ên mezin e. Ev civata û dîwana hatîne gotine. Ava çêd bit şiwan cora qewettir bitir bes me her Nivîsîna hosa qewî qewî ser vî babetî nekiriye bes heka em takîdê ser vî babetî bikin gotinê mezna şiwan hikamet ereba û tişt çêtir dê jê êne dîrasekirin bes mewdû gelek ehemiyet nedaye li ma. Gotinê mezna wê hatîne pêş xwe havêtin û gelek jî wê hatîne ji bîr kirin çêd bit kitek Hindek nimûneyên me yên îd wesît heke bi hezaratan nimûne me hebûn ji bîra gelek ez çûyîn ba bapîrê wan bo re gotiwa me dewin nekirîne çêdibin ji bîrê çûyîn. Xwedê ev yê me yê mezin ev yê têne bîrê ev gotin exleba dibêjin. Bica mesela her ê kesekî roşenbîr bitin meselen çend gotinek jê bi xwe wergirtibin bi secil kirbitin ew wal bîrê. Bica ke me bêne tescîl kirin û dewin kirin dê bitir seda xwe det û dê çêtir xelk îtîmadê ser ket. Xaseten hindek jê deqîq in wek gel wextî ne. Geleka êkî bo êkî gotiye. Taban tiştê êzdiya zanî hemû ser dil hatiye gotine. Êkî bo êkî gotiye. Xaseten mesela ka ricalê dînê êzdiya yani ku qelem û tiştê wisa nebû. Bo çi netwêrîn bêjin. Fa êkî bo êkî digo. Mesela ihtimala mesela bo duwa digo. Yani hate hevlkirin hosa dilê Êzdiya de nehatiye nivîsandin. Wek ya ev ya gotina şek çêdibetin her dîsa hatiye gotin ku nehu baş baw bapîrê xwe bihîstîn û hosa wa mayo. Îhtîmala mesela gelek jê gorînek weqeftiye bes ba her ew mana kevin û ya eslî wa mayî. Gelek mirov têtin gotinêt kurdewarî hene her ewêt êzdiyan e û gelek gotinêt êzdiya şane ewêt kurdan e. Bo çi yani wekam têne mesela noke birayê axiretê Nehête girtin li nav Kurda. Mana wê birayê axiretê li gelek eşîretê te girtin. Yani mana ev teqlîde hebû nav Êzdiya de. Fel wextekî guherîn kefte bi ayînî ço. Eva hey. Bes tiştekî lê wê hamid DNA îhtîmala mesela niho alemek wa geştî û nêzîk dê zanin ku wan eslê Kurdewarî çi Kurd di eslê Kurd yatiyê Êzdî bûn, hemû Êzdî bûn. Birnê gotinên mezinan hindek wekî yek in nav hindek mileta û bi taybetî me hindek wê teyn nav miletê me êzdî. Li nav miletê dî de nînin. Wê hatîne gotin hindek li ser ayînî bi êzdiya ve bi tenê digirêdayîne. Hindek wê hatîne gotin ser sirûştî bi êzdiya ve digirêdayîne. Hindek wê hatîne gotin felsefa dînê êzdiya. Demê dibêjit eger xêrekê tu pêkî rabigehînî nebêjî tu şikî dînî. Tenê êzidî vê Vê gotina mezina bi kar tînin û ne çu diyanetê dîşik xir miletê dîşik. Qewl û qesîdêt wan û duayet wan hemû xêrê berî xirê bi xwe dixwazin, tinê êzdî bo dinyayê xirê dixwazin û paşî bi xwe. Her wisa gotineke diya me ya êzdiya we heye ayînî ye. Te xêrek bi avê da berdabî li ba xwedê hinda nabî. Her wisa gelek gotinê dîşikê êzdiya de bi çi roja Kesanê Êzidî bê girîvan ew ê rojê bê dîn û îman. Êzidiya ve girêdaya.